Serokê Fransa gef lê rejîma Esed kir û got ku karê herî serekeya civaka navdewletî derbarê Sûriya vegera penaberên Sûriye ji bo zêdên xwe. Di civînekê de li gel balyozên Fransa, Emmanuel Macron serokê Fransa gotarek pêşkêş kir û got ku Fransa daxwaza dûrxistina Beşar el Esed serokê rejîma Sûriye ji desthilatê nekiriye. Belgo Fransa daxwaz dike ku çareseriyeke siyasî ji bo krîza Sûriye were dîtin û eger Beşar el Esed di desthilatê de berdewam be, şaşîtiyek mezin e. Her wiha Macron hoşyarî da serokê rejîma Sûriye û got eger çekên kîmawî li Sûriye werne bikar anîn, wî demî balafirên şer yên Fransa wê bingeh û baregehên rejîma Esed bombebaran bikin. û Macron amaje bi êrişa hevbeşa Amerîkî, Brîtanî, Frensî ya di meha Nîsana borî de li ser bingehên rejîma Esed hate danîn da û got ku Fransa wê di bombebaranekirina bingehên rejîma Esed de berdewam be eger çekên kîmawî werin bikar anîn. Her wiha Macron got ku baweriya welatên Yekîtiya Ewropa bi Amerîka nemaye. Ji bo parastina ewlehiyê û derbarê Idlibê serokê Fransayê got eger rejîma Esed êrişê Idlibê bike kereseteka mezin e mirovî wê were rûdan. Emmanuel Macron di berdewamiya gotara xwe de eşkere kir ku Rûsya û Tirkiye wê fişarê bixine li ser rejîma Esed da ku êrişê Idlibê neke û bi vê çendê rêgirî li kereseta mirovî wê were kirin. Macron got jî ku nabe tu welatek biryara çarenivîsa pêşaroja Sûriye bide û bi tenê ji mafê gelên Sûriyeyê ku biryarê li ser dengê desthilatdariya Sûriyê ya pêşarojê bide û ronahî xiste ser erkê civaka navdewletî derbarê Sûriyê û got ku pêwîst e civaka navdewletî di dema niha de derfetê ji bo vegera penaberên Sûriyê birixsîne.